Giştê lelam yeksan e, Destim li nav desyan e. Na ji kuştinê jinê re! Na ji kuştinê jinê re! Gerîlla hebûn e! Jin azadî! Bijî berxwedana Yecistr! Em wek hevalên mêr me xwest em hestiyên xwe hûnin, em biderxînin. Ji bûna ku em kanibin ji dinyayê re hewal din. Ev neheqiya ku li ser dayikê û li ser jinê tê çêkirin. Em li ser navê Meclisa Kantona Efrînê di dema ku em behsa dayikê dikin, em behsa jinê dikin, Bi rastî jî em dixwazin bi kinayî li ser dîrokê vebikin û heger em dixwazin roja şideta li ser jinê em hestiyê xwe derxînin ortê, dibê ku pir bi kinayî em dîrokê vebikin ji bona ku em nas bikin. Topbîna me li vi derê ji bûna çi ye? Jiyanekî komînal, jiyanekî cemaî bi destê dayikê, bi destê jinê de dihate avakirin. Lê ji berî zayînê bi 3000 sal jî mixabin piştî avakirina dewletan, Însanên desthilatdar, însanên timeh, ego, vir û vîn û hîle di kesayeta wan de hatibû çandin, ji bo nakanibê xapandinê li serê dayikê çêbike, li serê jinê çêbike. إحدى الحالتين أصبحت المرأة ضحية الذهنية العبودية والدعاية والاستغلال، ورغم الكثير من المحاولات والانتفاضات التي قامت بها المرأة عبر التاريخ، ألا إنها دائما ما كانت تسقط ضحية الشعارات التي لم تطبق على أرض الواقع.